Li gundawarê Şamê Artêşa El-Islam ragihand guhêzên wê xefkeke ji refeke leşgerên rejimê re li Eniya El Merc vedabûn û di encamê de 25 leşgerên rejimê hatin kuştin di nav wan de serbaz jî hebûn. Artêşa El-Islam di daxuyaniyekê de diyar kir guhêzên wê di encama operasyonekê de 8 xal li derdora bajarokê Nişabiyê kontrol kirin. Û di encamê de 17 leşgerên rejimê û çekdarên milîşeyên Şiî jî hatin kuştin. Herwiha hêzên Artêşa Azad êrişeke rejimê bi ser bajarê Dareya de ret kirin. Her li gundewarê Şamê çalakvanan ji bajarokê Medaya ragihandin, go îro dîsa milîşeyên Hizbullah êrişî sivîlên bajarok kirin, dema gowan sivîlan xwestin ji ber birçîbûnê û rewşa jiyanê ya xirab birevin û di encamê de sê sivîl bi gulleyan jiyana xweş dest dan. Di hemandemê de jinek û zarokeke xwe her wiha sê sivîlên din ji ber birçîbûnê jiyana xweş dest dan û ya go alozî û barê niştecîyên Medaya girantir dike, Awe barandina berfê û zêdebûna pêlên sermê û seqemê. Li gundewarê Hemayê Artêşa Azad ragihandî guhêzên wê di encama şerekî de bihêzên rejîmê re rêbenda nasiriyê li rojhilatî Hemayê rizgar kirin û di encama wê operasyonê de hejmareke nediyar ji leşgerên rejîmê birîndar û kuştî ketin. Li bakurê gundewarê Hemayê hat ragihandin guhêzên Artêşa Azad her du rêbendên Mesasnê û Buwê da bi tangan armanc kirin. Ji aliyê xwe de hêzên rejîmê ji sê aliyan ve xwestin derbasî gundê Rimêla yê başûrî Hemayê bibin lê hêzên Artêşa Azad ew êriş têk birin.